Di serî de roja yekê Gulanê roja karker, kedkar û kesên bindest yên cîhanê de taybet li Kurdistan û Tirkiyeyê ez pîroz dikim. Girîngiya vê rojê çi ye em bêjîn ev roj kengî hatiye destpêkirin, çima ev roj em bêjîn tê pîrozkirin. Yekê Gulana em bêjîn sala 1886an li Amerîka ji bo em bêjîn kêmkirina xebitîna saetên kar em bêjîn çalakiya dest ji karberdanê hat destpêkirin. Em bêjîn ev çalakî bi demê re li Amerîka taybet em bêjîn li seranserê Amerîka belav bû. Bi em bêjin vê çalakî em bêjin dema em bêjin bersivek wek hat em bêjin saet hatin kêmkirin ew hat kêmkirin bi vê re veguherî serhildana em bêjin reşikan em bêjin nijadperest em bêjin reşik li dijî nijadperestên Amerîka dest bi serhildanê kirin. Herî dawî em bêjin sala 1986 89an li Fransa nûnerek yê karkerên Fransayê wek pêşniyar roja yekê Gulanê roja yekgirtina çîna karkeran îlan kirin. Ji wê rojê û şûnde em bêjin li giştî cîhanê ev roj tê pîrozkirin. Em bêjin wateyek û girîngiyekê ya vê rojê heye. Em bêjin taybet li Kurdistanê û li Tirkiyeyê jî ev di salên heftiyê de em bêjin 1977an 76an ev hat bi girseyî hat pîrozkirin. Em bêjin piştî em bêjin 34 karker li Tirkiyeyê hatin qetilkirin êdî gel li xwe vegera û li Tirkiye herî zêde mesela pîrozbahiyên tên kirin yên ku herî em bêjin tevlîbûn cê re tê çêkirin yek jî em bêjin roja kedkar û karkerên cîhanê ye. Cardin em berê xwe dema em berê xwe didînê ev roj tê wateya ku li dijî kapitalizmê li dijî em bêjin faşîzmê bertek û hêza hêrsa kedkar û em bêjin gelên bindest e. Eger îro em bê berê xwe didîn Tirkiye mesela hêşta em bêjin mafê mirovan tê binpêkirin mafê mirovan nînin em bêjin karker hêj dibin em bêjin xirbeyan de dimînin em bêjin felaketên gelek mezin li ser karkeran de tê û kes hay ji vê nînin û tê piştguhkirin ev yekê em hem berê xwe bidîn eger em berê xwe didîn mesela li Îranê taybet her roj bi rojane kolberek tê kuştin yan jî rojane karmendekê ji bo em bêjin mafê xwe tê darvekirin ew kirin. Rojane em bêjin dîsa em bi vê tiştê re rû bi rû ne. Dîsa em berê xwe didîn li Kurdistanê ku şerê ku tê kirin em bêjin tank topên ku niha mesela tên kirin hemû ev fatureyên ku ew fature li ser em bêjin kedkar û karmendên Tirkiye re fature ew tên dayîn ji aliyê wan ve tê dayîn. Cardin em mesela em berê xwe didînê ev karesatên karkeran yên ku li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye tên kirin êdî ne ku zarokê xwe ji dest didin. Em bêjin siberoja xwe jî ji dest didin bi vê yekê re. Wateyek û girîngiyek ya vê rojê pir girîng heye ji bo hemû gelên bindest, ji bo hemû kesên ku karmend û kesên ku karker. Ji ber ku em niha berê xwe didin kapitalizmê, em bêjin faşîzmê, em bêjin desthilatdarî dixwaze hêdî hêdî wateya roja yekê Gulanê wateya wê bide guhertin. Em bêjin li Tirkiye em bêjin 2008 2009 xwastin ku em bêjin weke biharê weke em bêjin tedîlekê êxistin ew ê mesela xwastin ku êdî nebû wekî roja karkeran karmendan. Êdî ema ev bi çi heta îro hatiye meşandin heta îro ev roj hatiye pîrozkirin bi tekoşîna karkeran bi tekoşîna gelên bindest heya îro hatiye meşandin. Em bêjin zaten herî tê perçiqandin di nava civak û kar de jî jin e. Mînak dema mesela em bêjin karkerekî zalim diçe kar zaten wê derê em bêjin ji kapitalizmê re kar dikitin. Çi qas em bêjin zordarî li ser wê karkerî zilam tê kirin nekare bertekekî wisa nîşa bide tê di malê heman mesela em bêjin hevala wê ya kar jin e ew jî ji karek wisa hatiye ema ew bêje li wê demê di malê de jî heman em bêjin koletiyê li ser jinê dide ferzkirin. Heman ew tişta ku bertek nîşanê em bêjin kesên desthilatdar nadidin li ser jinê dide meşandin. Vê carê em bêjin jin divê yanî du qata re. Di nava tekoşînekê de hem di malê de di nava tekoşîna zilam de em bêjin hem ji derve di nava tekoşîna beramberê em bêjin desthilatdariya kapîtalîzmê de ye em bêjin zulma li ser jinê tê dîtin kêmdîtina jinê di nava kar de di nava civakê de di ji derveyê civakê de em bêjin her jinek em bêjin du sê qatê zilamekî tekoşîn didite. Em bêjin di malê de tekoşînekê ji derve, em bêjin nava civakê de beramberî, em bêjin heta niha em bêjin di kapîtalîzmê de jin weke reklam têtin karanîn. Yani hinek em bêjin jin ne di vê ferqê de ye ku çima em bêjin weke reklam têt bikaranîn. Dema em niha berê xwe didîn nîvê reklamên tên kirin hemî li ser bedena jinê ye, li ser em wa hebûna jinê ye. Di destpêkê de em yekê gulanê Roja Karkerên Cîhanê li tevahî kesên xwedî kar, kesên xwedî ked pîroz dikîn û di jiyana wan ya kedê de her tim serkeftî bin. Wek hemû heval jî dizanin yanî di dem rojekî wisa de Kesên ku mesela ewqas ked didin, ewqas ji bo jiyana xwe ya aborî kesên kedkar in, kesên xwedî ked in ama lê di jiyana we ya rojane de her tim di rû bi rûyên neheqiyên tê, mesela keda wan nayê pê ber çav dîtin. Dema mirov behsa kedê jî dike, ked bi xwe tiştek bi serê xwe pîroz e. Yanî mirov bi destê xwe, bi hêza xwe tiştekî bi dest bêxe, ev xwe dibe pîroz, pîrozahiyekî mirov, mirovan e. Pêwîst e her mirovek yanî xwedî vê kedê bide xwe bide jiyankirin. Yanî her mirovek di aliyê xwe de kedeke bide. Çi ev di aliyê aborî de bibe, çi di aliyê civakî de bibe, her mirovekî li ser vê esasê divê kedek yê wê hebe. Ji ber vê yekê em wek civaka Kurd di aliyê kedê de pir yanî kedkar in. Yanî hemû aliyên xwe yên jiyanî de kedekê me yê vê di vê rewşê de heye. Lê mixabin eger em niha di rewşa giştî yên kedkaran dibînîn, Di rewşa giştî yên gelê Kurd dibînîn her tim di rû bi rûyê neheqiyan hatine. Her tim ji aliyê sîstema serdest, her tim ji aliyê sektorên ku di nav de kar dikin yanî hem di aliyê aboriya wan de neheqî li wan tê kirin, hem di aliyê fizîkî de neheqî li wan tê kirin, hem jî di aliyê psîkolojîk olarak yanî her tim wek çîna karker, wek çîna bindest hatiye dîtin. Lê eger mirov rastiya vê bibîne, eger mirov rastiya jiyanê bibîne aslında Keda herî pîroz, keda herî misal ser divê were berçavdîtin keda karkeran e, kedên kesên xwedî xebat in. Lê ev zîhniyeta ku ji aliyê sîstema ve hatiye rûnişkandin, kesê kar dike wek kesekî kole tê dîtin, wek kesekî ji çîna duwem, çîna ku bindest re hatî mesela dîtin tê temaşeyê vê kedê dikin, xebatê dikin. Lê ne bi rastê xwe de jî tiştek wisa nîne. Yanî mirov bi keda xwe tê naskirin. Tu çiqas ked didî, tu ewqas pêş dikevî. Tu çiqas ked didî, tu ewqas tê naskirin di nava civakê de. Yanî her kêliyekê jiyanê bi xwe divê tu xebatek bidî meşandin, kedek bidî diyarkirin. Yanî mirov bi xwe karkerê vê jiyanê ye. Ji ber em ji bo vê jiyanê her tim di nava xebatan de ne, di nava kar de ne. Wek mesela Kurd jî em ji vê yekê gelek para xwe digirin ji ber wek sîstema ku hatî rûnişkandin li ser me jî tê mesela ferzkirin li ser me jî tê danîn. Mînak min di vê aliyê de wek gelê Kurd yanî her tim me ked daye, her tim me fîzîka xwe kar anî, her tim me ji bo jiyanekê xwe em bikaribin derbas bikin di her kêliyên jiyanê de me kariye em xebatek vê milê de mesela bidîn meşandin. Yanî bi xwe wek rêxistina me ku em niha jî di bin sêwana wê de jiyan dikin de bi xwe navê xwe jî ji vê yekê digire. Ji xwe navê xwe jî sîstema ku mesela ser kedê hatiye avakirin li ser kedê xwe digire. Bi xwe navê xwe jî ji vê yekê digire. Ha kesên ku di nava vê de jî yanî wek ked tiştek pîroz dibînin, xebatê kedê, xebatên ku mirov dide wek xebatekî pîroz tê dîtin. Niha em dibînîn kesê kar dikin gelek jî ji wan jin in. Yanî sedû bêje pênciyê wê jî jin êdî di vê demê de xebatek dike, xwedî ked e, kesên karker in. Lê mesela di vê rewşê jî mirov dibîne ku ne bi qasî zelam keda wê, mafê wê tê dayîna wê. Yanî wek zelamek dikare xebat bide, wek Yanî ji wê zêdetir jî dikare ked bike ama aliyê madiyeta ku aboriya ku tê dayîna wê aliyê ku çavê wê tê tamaşekirin wek çavekê duwemîn. Yanî tê dîtina wê. Yanî mafê wê ne bi qasî yê zilamekê. Em ev jî me got zîhniyeta hezar salî ye ku mesela hem li alî ji bo kedkaran hatiye dayîn û hem jî ev zîhniyeta ku di ser jinê hatiye ferzkirin vê rewşê mesela dixe ber çavan. Yanî eger em rewşên destpêkê jî bibînîn kesên ku ewilî ji xwe ked dida û kedkar bîn jin bîn. Yanî demên civakên xwezayî de jî wisa bîn. Heya mesela demê koletî dest pê kirî jî ji wê astê êdî wê ve jin weke çavekê duwemîn. Yanî çawa dixwazin jin ji xebatan ji kedê dûr bêxin, jin ji aboriyê dûr bêxin. Yanî ji bo ku bikaribe hîn desthilatdariya xwe li ser jinê, li ser fizîka jinê, li ser mejiyê jinê bidin ferzkirin. Her tim mesela jinê di aliyê çavekê dîtin de Cuda de hatiye dîtin. Yanî her gotiye jin çênabe kar bike, jin çênabe karker be. Pereyê jin tê çawa pere bi dest bêxe, aborî bi dest bêxe. Lê me vê yekê dît êdî hinek guherînên zîhnî çêbûne. Êdî jin jî bi keda xwe dikare xwe ser lingan bigire. Di her kêliyekê jiyanê de ji xwe keda jiyanî cuda ye. Yanî bê hempa dide ew rexek cuda ema di aliyê aborî de jî êdî jin ketiye ferq û hêza xwe de. Ji ber vê yekê jî mesela niha em dibînîn her kêliyek, her cihekê ku sektorên heyên jin jî di nav de cihê xwe digire. Yanî ewqas êriş jî ser hene, ewqas desthilatdarî jî mesela êriş didin ser wê yekê ama jin rexmê wê jî berxwe berxwedanekî xwe ya bêhempa di vê milê de heye. Yanî mirov vê pîroz dibîne. Yanî mirov ji yekê jî serbilind e. Ez bi xwe jî mesela kesek weke yanî xebatek Kedekê di vê mijarê de yanî di kedkarekê yanî bi qasî ji destê min bê ez bi xwe dixwazim xwe keda xwe bidim, bi xwe berhemên xwe jî bi dest bêxim. Ji bo hem jiyana xwe ya aborî be hem ji bo civakê be çi milê de bijîn ferq nabike ama ya girîng mirov ked bide û keda xwe bistîne. Yanî tiştek ji vê xweştir nîne jema dema tu çavê xwe dî ber destê zilamekî Ew zilam çi dixwaze ser te bide pêkanî. Yanî ji ber aborî destê wê de ye, maliyet destê wê de ye. Çi dixwaze, çi bêje divê tu wek wê bikî heta wê bikaribe hinek mesela debarên te yên jiyanî pêk bîne. Ev tiştek pir nexweş e wek kesekî, wek jinek ciwan, wek jinekê. Vê milê de zora mirov diçe divê tu bi xwe bikaribî keda xwe bi dest bêxî, bi xwe ji jiyanê re xwe bikî yek. Bangawaziya min wek jineke, taybet jineke ciwan Pêwîst e her jinek xwedî hêza xwe be. Yanî xwedî ferqa wê hêzê de be ku çiqas dikare hinek tiştan bike. Yê çiqas bi tiştan ser bêxe. Ji ber em dikarîn eger em bixwazîn em dikarîn di her kêliyê jiyanê de tiştan bi ser bêxin. Ji ber vê yekê jî yanî divê jinek tu caran çavê xwe neberde ser destê çavê destê ti kesî. Wek kedkar taybet hem jin hem kedkarên cîhanê Cihekê eger neheqiyekî li we were kirin divê hûn xwe bêdeng nekin. Ji ber di kedê de her tim neheqî tên kirin. Ji ber vê yekê jî rewşa niha kedkarên cîhanê di vê astê de ye. Yanî mafê wan tê xwarin hem milê de li ser wan jî êriş hene. Ji ber vê yekê divê bêdengî ji wek kedkarek re neyê qebûlkirin û di her kêliyekê neheqiyê de were kirin di karê Yanî her kesê ku ked dide re eger neheqiyek hebe li rexmê wê berxwedan hebe, li rexmê wê serhildanek li beramberî vê yekê hebe.